Keçkek 20 salî li bajarê Amêdê di nava kolanek dîrokî de dikanekê dermanên nebat û xwezayî vekir. Keçika Amêdî û tîma wê pêkve li laboratuwarekê de ji giyayan derman amade dikin. Di nava dermanên tebiatê de ji simaqê şerbetek ji bo roviyan bigirin, heta ji rûnê zeytûnan, sabûnên laş û poran, krem û her wekî din hene. Armanca xwe jî wisa tîne ziman û dibêje, nebat bê maddeyên kimyavî bi xwezaya xwe ve derman e. Katkı maddesi içermiyor. Doğal ve bitkiseldir. Tarım Bakanlığı onaylı ürünler. Li Diyarbekir cara yekem e ku dikanek a dermanên ji nebata tê çêkirin ve dibe. Em armanc dikin ku welatiyên me bila dermanên xwezayî li laşê xwe tê bidin. Lewra her tiştên xwezayî ji bo tendurustiya mirova baş e. Em ji nebatan probiyotik û prebiyotik ji hevdû cuda dikin. Aromaterapi yağlarımız saf haldedir mesela. Onları seyreltip cildinize kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Keça ciwan ji kokên daran jî dermanan çê dike. Heman demî de bi du bizîşkan re jî di laboratuwarekê de bê pere hem li welatiyan dinêre hem jî dermanan çê dikin. Ji bo müşteriyên xwe jî dibêjin nexweş. Lewra li gorî wê kesekî ku ji laşê xwe eciz be nexweş e. Divê xwe baş hîs bike. Kliniğimiz var. Hem hasta tedavisi hem de bunların üretimi olan... Du bizîşk bi me re dixebitin. Ji nebatan krem, rûn, şerbet çê dikin. Em dibêjin tiştên ku hûn nikaribin tem bikin li ser laşê xwe tê nedin. Ücretsiz muayene de olabiliyorlar aynı zamanda. Di dikanê de ji rûn û avên nebatan bi xwezayî mûm jî bi destên xwe çê dikin û difroşin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.